Piştî qerara encûmenê ino wê Nîrozê îhtîfalatê îlga bikin bi sebeba wan şuhedayê me yî pêşmerg li Kurdistanê ketin. Me got em ê agirê Nîrozê vêxin û piştî wê em ê herkê herin malê xwe. Hevalê me Alî Dawûd jî gotin da bi zimanê erebî got ino îhtîfalatê Nîrozê me lexo kirin û neşîda Ay Reqîb hat sirûda wê pêk hat. Piştî xelas bû em ê bimeşin, berî em em meşiyan jî me ji war got bimeşin, teqîna a li cem tev demê hat, ortama wê dor 300 gavî bû. Ew teqîn bêtir hiştin erim bêtir birevin jî. Me dî yanî 20 sanî 30 sanî tune di orta herduya de seyarak mufexexek întîharî di şare'a fir'î re û hat nav milet û fecirand. Ew seyara fecir yek dî jî kileka xwe jî fecirand. Yek sekinî bû. Me dîtin dema yanî cuset û birîndar tev di li erdê ne. Parastin bi rastî em ene kesê em nikar rajin kêrekê bi xwe re endamê ene kesê û ne demançakê. Esas me çêkî di murabaa emnekî kurdî di li cê cem hevalê me yî Tevdem û YPK û PYD ew herasta mintîqa û merkêleka wan jî dor 300 gavî fa a wan berî a me jî teqiya. Yanî gerek ew mintîqa cebê seha alû jî a miftî de ew mintîqa mehmî ji wan. Yanî esas me li wir çêkirî ino esas ew parastinê dikin yanî. Fa xwaneyê nikar parastina xwe jî bikin. Werha jî bi rastî jî gel dewletê mezin xwe xwaneyê nikarin parastina wê bikin.